Bi navê Xwedê mezinê dilûvan. Evrûke sêzdeyî meha 10 2024 Quntêra Çiyayê Metîna Rojhelatê gundê Erizê. Ez û birayê hêja Cum'e. Belê ev ya ba birayê Seydayê Selîm jî ew jî digel me ba do hêj ya xweştir bî Seydayê Selîm Bomernî. Rêz û silav bo wî û hemî heval û dost û biradera. Bira dibêjin hakimek hebû, evî hakimî emir kir got qesrekê bo min li vê meydanê ava ken. Bêjin ewa jî kavê ca bi çend roja û çend heyva dest havêtê dest pê kir û qesir ava kir heta qesir bi domahî înay qesreka nimûne Ya gelek û gelek law taze ava kir. Wextê xilas kirî, gote hakimî dê were berê xwe bide qesrê. Wextê hakim hatî berê xwe daye qesrê ku gelek law e, berê xwe didete qesrê, xanîkekê bê ser û ber ji qesra wî hû ve yê bi rex ve. Îna gotê ev e çi xanî ye li vêrê? Ev xanîkê bê ser û ber, gotê manzerê qesra min gelekê kirêt kirî. Gotê wala manê ev e tu dizanî xanîkê filan pîrejinê ewa cîrana te. Êna gotê xirab ken. Gotê dîkorê qesra min yê kirêt kirî hanûke xirab ken. Pîrejin jî li mal nîne yo derketî. Êna dest havêtê êlçiya deng amilo kir û vêca heke bi haleta û heke bi desta xanîkê pîrejinê ji bin ra kir û pîç kir. Heta bûye êvar. Wextê bûye êvar pîrejin zivrî ve hat dohête di xanîkê xwe ve berê xwe detê ku xaniyê wê yê xirab kiriye. Îna got ev e kê xaniyê min xirab kiriye? Îna êkî gotê wala hakimî emir kir, hakimî yê xirab kirî. Îna pîrejin gele aciz bû. Hema her wê gavê destêd xwe ser evraz kirin û dua ji Xwedê kirin. Got ya Rebî, erê baş e, ma el vêrê nebûm, ma tu jî li vêrê nebûy, te çawa hêla xanîkê min xirab ket? Gel axiftina pîrê Di va heys û beysa re lerzînek kete qesra hakimî. Qesra hakimî hijya û bi serêk de hurgumî û qulipî xwarê. Hakim, erz û eyal û xêzan ve hemî mane di bin qesrê ve. Qesir bi ser de hate xwarê. Vêca hindî Xwedê Teala ye, Înnallahe ezîzun zûntîqam. Hindî ke Xwedê Teala ye, Xwedê Teala. Yê bi quwet e û yê tûlveker e. Vêca lewma em agehdariyê deyne her mezinekî, her mesûlekî, her karbidestekî, her cihekê çûnê bila Xwedê ji xwe razî ken. Vê gavê em ê berev proseya hilbijartina diçîn. Ew ê bi dengê vî miletî derketin û rûniştnexwarê ser kursîka ew yê ji we pê heltir, yê ji we pêdatir Bila Xwedê ji xwe razî ken. Xwedê ji xwe razî ken. Heke Xwedê jê razî bû, xelkê wa jî dê jê razî bît. Heke çûne wêrê, Xwedê ji xwe razî nekir, ev xelkê wa jî jê razî nebû. Dê kevne ber dua û nifrînêt pîremêr û pîrejina. Vêca ê kahind neken ku pîremêr û pîrejin nifrîna li we biken. Rutbêt we, mensebêt we, qesr û qusîrêt we bi nifrîna bi serê do bîn nexwarê. Ê kahind ken, pîremêr, pîrejin, cehil li malêt xwe ser nivêja bo we dua xêrê biken. Em dua ji Rebbil Alemînî dikeyn. Rebbil Alemîn axa me, welatê me, dînê me parêzît. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.